Biryar e sibeyê karwana çarem ya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê berê xwe bide bajarê Kobanî, da ku cihê wê grûpa ku ev bîhtir ji yek mehê ye li wî bajarî ye bigire. Li gorî zanyariyên ARKê biryar e sibeyê karwana çarem ya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê berê xwe bide bajarê Kobanî da ku cihê wê hêza li wir bigire û karwana sêyem jî roja şemê vegere Herêma Kurdistanê. Wan jî deran diyar kirin ku ew hêza Pêşmerge de ji hêzên piştgirî yên yek û du yên ser bi Wizareta Pêşmerge ve be. Bi çûyîna her karwaneke hêzên Pêşmerge ji bo Kobanî, hevsengiya şer li wî bajarî Rojavayê Kurdistanê dihat guhertin û her ku hêzek diçû Kobanî, beşek ji bajar yan gundewarên wê dihatin rêzgarkirin. Di 15 Eylûna par de rêxistina DAIŞ dest bi hêrîşên xwe li ser gundewarên Kobanî kir û karî hemû gundên derdora Kobanî bigire û di çarê cotmehê de karî derbasî bajarê Kobanî bibe û 80% ji bajêr kontrol bike. Di 26 Eylûna borî de balafirên Hevpeymaniya Navdewletî bi serkêşiya Amerîka dest bi bombebarankirina pêgehên DAIŞ li Kobanî û gundewarên wê kir. Di 24 Cotmehê de û piştî biryara Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û pesendkirina Parlamentoya Kurdistanê, karwana yekemîn ya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bi hawara Kobanî ve çû ku tenê 20 ji sedî di destê hêzên Kurdî de mabû û hêzên Pêşmerge bi çekên xwe yên giran DAIŞ topbaran kir û hevsengiya şer li Kobanî hate guhartin û hêzên Kurdî karîn nîvî Kobanî kontrol bikin. Di roja di duyê kanûnê de jî karwana duyemîn ya hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê çû Kobanî û karî li gel hêzên Kurdî û şervanên Artêşa Azad re nîzîkî 75 ji sedî ji Kobanî rêzgar bikin. Di 15 meha borî de jî Karwana sêyemîn ya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê çû Kobanî û karîn li gel hêzên di hundirê Kobanî de çekdarên DAIŞ bi temamî ji bajêr û gundewarên wê derxînin û mîzginiya serkeftinê û şikestina DAIŞê rabigihînin. Piştî şikestina DAIŞ li Kobanî, hêzên ku li Kobanî şer dikin daxwaz ji hêzên Pêşmerge kirin ku li wir bimînin û ji ber wê yekê jî sibehê karwana çarem ya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ji bo Kobanî bi rê dikeve.